Hîro du roj ne me dest bi taqîbkirina bajarê Kobanê kirî. Duhunî me cîhana gemarî me dest bi şiştinê kir, hîro jî me dest bi taqîmê kirî. Em ke hemlê me jî berdewam e. Heyanî kolanek li bajarê Kobanê hebe em karê xwe narawestînin. Ji ber karî paqijî esasen jî rûxmî hezrê tecewul me karê xwe tu caran nerawestand. Karî me me dest bi paqijê bajêr rojane em dikin. Ew ji bo ku van nexweşî hane korona ew bê nexweşiyake li hemû derê dinyayê. Ê me jî irkê me emaneteke li ser piştê me ku em wek şaredariya bajarê Kobanê em bi vî karî rabûn û em karê xwe berdewam dikin. Em dixwazin paqijî û banga me jî ji hemû milet re heye ew jî gişkî alîkarê bi me re bikin ji ber em û milet tev de ku kanibin vî bajarî xwe paqij bikin.